Zaxo bajarekî dîrokî yê kevn e. Dîroka wî bo nêzîkî 4000 salan vedigeriyêt. Di kevn de bi navê Hisêniya Xabîrî dihate binavkirin. Lê li sala 1041 ji layhêzeka Tirkî ve bi navê Xez hate wêrankirin. Li sala 1470 jî kefte jêr desthilata Mîrgeha Badînan û li wî demî bi navê Zaxo hate binavkirin. Digel dirustbûna welatê Iraqê li sala 1921 Zaxo bûye qeza ser parêzgeha Mîsilve û li sala 1969 demê Dihûk bûye parêzgeh, hate ser bi Dihûkê ve. Sala 1470 senterê bajarî ket bin destê Mîrê Amêdiyê ve. Hingê navê Zaxo bi vî navî hat, berê hingê ev nave nebî, gotinê Husênîka Xabîrî. Ma bin destê Mîrê Amêdiyê ve heta 1832 ket bin destê Mîrê Kore ve, Mîrê Mîr Mihemedê Rewandizî. 1042 Mîrgeha Amêdiyê saqit bî. Zaxo Kurdistan ev menteqe ket bin destê Osmaniya ve yanî em ê bêjin mubaşir. 1918 ez bêjim çiriya duê an ya yekê ceyşê Îngilîzî daxilî Zaxo bî em ji ew ê vebîn ji Osmaniya. Sala 1921 piştî Iraq teşkîl bî bî hikûmet kirin 14 parêzgeh an gotine lîwa. Zaxo bî qeza tabiî Mîsil 1969 Duhok bî parêzgeh Zaxo bî tabiî Duhokê. Yek ji taxên kevnên Zaxo jî taxê Azadî ye ku pêştir bi navê taxê Cuhiyat hate niyasîn. Ji ber ku di kevn de zêdetirî 400 xêzanên Cuhiya li vî cihî di akincî bûn û li sala 1951 Zaxo bi cih hêlan û qesta welatê xwe kirin. Ta niha jî kevnarî bi vî taxî ve diyar e. Lê gelek ji xaniyên kevn hatine çolkirin û hindek jî hatine xirabkirin û dubare hatine avakirin. Her dem jî metirsiya ji navçûnê li ser vî cihê dîrokî heye. Bîla min tê çîmento nebî li Zaxo. Kes lo gêj bî. Êke zengîn biha do bi xwe uliyekê çêkit, do şêlmano teleb kit. Berî şêlmano karîte bîn, me digotê karîtê spîndarî bîn. Heçî viyay bo bi xwe çêkit, do karîta deynit, xanî deynit, hosta hebîn. Wek Recebê Ehmed Mûma, wek Hesênê Pîtanî, wek Salihê Se'dî, Se'dî, babê Mamê min Se'îdî, Salih, evê tev benna bîn, do ên esasê di xwe deynin, bera, do paşî kine li bin, do paşî karîta deynin. Sebînat Oremî li bêne heta noke dibêjinê mehela cihiya navdar e. Navdara mehela cihiya û mehela Şemdîn vê gavê haliyan hazir dibêjinê azadî. Xwedê berê teban ev pir tenê hosa nebîye bi kolanê tenê ne hosa bîn. Gelekê berteng bîn û gelekê nexweş bîn ne sêret hatine yanî kotek erebanek carekê hat bayê. Tebîetê vê mehelê jî bi xwedê mehelekî wekî dibêjin şe'bî ye em wekî gundan in. Zaxo cihekê cografiyê stratejî ye. Teman dem jî de bajarekê kevnê Kurdistanê ye. Lê weko pêtivî girîngî pê nehatiye dan û avedan nebûye. Ji layekê dîtir jî ve cihên dîrokî û şînwariyên giring ên vê deverê nehatine parastin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Zaxo.